Dile dil bi sûcîn hêviya te. Bila kes nebîne derdê cudahî. Ev çend sal e dil bi sûcîn hêviya te. Belê bînerin hêja û delal dema we baş bê, dema we xweş bê. Dîsa em vegeriyan we re xeleka duyemîn ya 2024 em bi we re ne şevbêrkên Kobanê ji Navenda Çand û Huner ya Baqî Xido em bi we re ne. Hîro mîvana ezîz bi me re ne bi rastî. Hîro mîvana delal in. Hîro her reng nav da hê hîro wêne hê, hîro helbest hê û hîro stran hê û hîro grûpê me muzîkê ê hêja jî hene. Em hêvî ne şevbêrka me bi dilê we bê. Em ê mîvanê xwe we naskirin bidin yek bi yek û ji xwe re hîşev şeva Kobanê me tameşe kin. Em destpêkê de keçika de dest pê bikin. Em xêrê hatina te dikin. Ser çavan nav xêrê de. Ser çavê me re hatî. Hêlîn. Hêlîn stran navê te jî xweş e. Ser çavê me re hatî. Mamoste Hemê Hemûdê Kobanî ji ber hîro du hem in. Hemê Kobanî û Hemûdê Kobanî. Belê xêr hatina te dikin Hemûdê. Spas sax bê wina sax bin mala we ava bê. Em kêfxweş in hîro bine mîvana şevirkê me. Spas. Hemê Kobanê ji xwe ew jî her kes nas dike helbestvanê Kobanê xwedî hestên xweş. Spas. Xwedên xwedîn hestên kevneşop. Lihevketî. Nayê xweş. Xweş. Belê rast e. Em xêratina we dikin. Sax bî. Bi rastî em dixwazin hîşev şeva Kobanî xweş be û tamaşevan jî li me guhdar dikin bi rengekî xweş û cuda be wî şev. Ji ber hîro wêne jî hene. Wêna hîn xemilandî û Keçik ji dilê cilê kurdî bê û hîn em bêjin başqe ye yanî hîn cuda ye. Ê ka em cem te de dest pê bikin binê ka hîro ka çi her ji ber her wêneyek em dibêjin bi erebî dibêjin dibêjin mane bi qelbi şair yanî her yekê jî eweke xwe heye yanî hundirî wê de binê ka çi wêneyê ku çêkirine ka çi meseleyê wan in sebebê wê çi ne. Mamoste tu wêneyî rastî wêne wêne geşî lê wêne karî. Wêne xêz. Tu çand û hunera ku hûn da deng dikî a a çand û hunera baqî Xudo da kar dikî. Tu mamoste te jî kî ye? Mamosteyê min ew ê wêne mamoste Zehredîn Ebid, mamoste Nurhan Cumo. Ji wan silav û hurmetê me jî ji wan re. Silavê me jî ji wan re. Her mamostekî ku şagirtê xwe fêre tiştekî dike ew ya jî cî hurmetê ne. Ereb dibên men ellemenî herfen dan kuntu lehu abden. Ew jî rastî gotineke hêja ye. Ê ka te çend sal e dest wêne kirî? Bi xwe ez bû kete sala şeşan de em wêne dame. Zaten niha jî mamosteyê wêne me li Navenda Hilala Zêrî li wir de kar dikim. Destpêkê de yanî min wêne hez dikir. Zarokîya xwe de min pir jê hez dikir û min risim dikir. Dibistan de wergê tewre jîhatî holê wêne de ez bûm. Hevalê min, mamosteyê min, xwediyê min, derdorê min gişkî digotin meselen tu çira narî hîn em bê tetewirî çêbibê, nûhê rismê hîn xwe bîtir hû bikî. Destek didane te malbatê, bijî ji wan re. Piştre min dî di çandhunerê got em bê derfetek vekirine wêne yanî di wir de em bê xwe bikin. Min jî got ez herim wê derê. Ez zaten bû şeş sal ne ez tê de dikime û hîn berdewam î ne terk. Bijî ji te re. Tu niha jî şagirtê te jî hene? Erê. Baş e bijî ji te re. Na yek didê dest yekî. Niha ana ana va ava wêneha te te çima çavê keçikê girtî û hîjar te mûmek jî daye destan e mûmê şewq daye. Erê. Merak kir ew çi. Va yanî em bê bi xwe her tabloyek em bê ser tişekî şûre dike va hîvî ye. Em bê dûm keçike rûniştiye çava girtiye. Em bê dûm mûm jî ew e bê hîviya ke pîşiya wê ye. Ha ronahiya ke yanî ew hêviyê ku ew wê ronahî bibîne. Ew jî benda wê hêviyê xwe ye. Baş e nana xweş e. Lê ew dilikê ku te kirî estî? Em bê vajî ew hezkirina qelba hezkirina em bê dûm. Yanî her yekê tiştekî maneke xwe ye. Erê. Nana xweş e. Bijî ji te re em naxwazin zêde te biwestînin em e yeke yek. Tamam. Wane cem tê ka Hemûdê çi dikê tu Hemûdê tu çira me re deng nakî tu. Niha Kobanî niha Kobanî bîtir Heme, Hemoyê, Miçoyê, Miçoyê, Xeloyê, Eloyê, Hemedguliyê, Ezîz Ezoyê. Nawe te çira kirî Hemûdê te vanekî wa klasîkî kirî. Wellahî hinekî Yanî çok bona meran dikin ew nêva bi meran da tê girtin nêvî min Mihemed e. Biçûkiyê de diya te te delalî dikirî ji te re digot Hemûdê wan nazik dikir va Hemûdê. Hinekî wan nazik e. Hemû wa giran tê. Ez dikarim tiştekî bibêjim vê şevbêrka xweş de. Ez hey salonî wehîd bûm. Ji ber vê yekê em dibê min delelê malê. Ha zanim van navan ne ji bo şewatê. Digo Hemûdê Hemûdê ew jî bi nav civakê ket û heval û dostan. Mesele çî temam. Ê baş e. Navin çend biran e? Em çar biran e. Çar biran. Tu yek jê stranbêjî, ê di jî ew stran strana dibêjin ya na? Na, hema em wîrasî em bilfitra ereb dibên em dengî me yî xweş e yanî malbatê. Ê bijî ji te re. Ka te çi stran ji me re amade kirî? Em stranekê vê şevê diyarî temaşevanan bikine û. Û diyarî me jî bike. Diyarî we hemiyan dikim. Çi stran e? Emir Çelî derbas dibe. Çelî derbas rast e ku çelî derbas bû ji xwe. Ew bi xwe dibê lazim e şîstî derbas be bes. Berê me got ku çel e çû qediya. Nayêne çel çû keyîn. Belê de ka kerem ka kerem. Birçelî derbas dibe, bejna zira dita dibe. Emirçelî derbas dibe, bejna zira dita dibe. Porê reşî spî dibe, bêhna çavê min kêm dibe. Porê reşî spî dibe, bêhna çavê min kêm dibe. Lê hezkirina min bi te re hîn zêde dibe, hîn zêde dibe, hîn zêde dibe. Lê hezkirina min bi te re hîn zêde dibe, hîn zêde dibe, hîn zêde dibe. Qurbê Eyûb canê min be, zilma Îsa li ser min be. Qurbê Eyûb canê min be, zilma Îsa li ser min be. Telqîna min bi devî te be, telqîna min bi devî te be. Mirina min bi destî te be, lê hezkirina min bi te re hîn zêde dibe, hîn zêde dibe, hîn zêde dibe. Hezkirina min bi te re hîn zêde dibe, hîn zêde dibe, hîn zêde dibe. Emir çelî derbas dibe, bejna zira dita dibe. Emir çelî derbas dibe, bejna zira dita dibe. Porê reşê spî dibe, bêhna çavê min kêm dibe. Porê reşê spî dibe, bêhna çavê min kêm dibe. Lê hezkirina min bi te re hîn zêde dibe rastê, hîn zêde dibe, hîn zêde dibe. Hezkirina dilê min da hîn zêde dibe, hîn zêde dibe, hîn zêde dibe. Wey dengê te sax be, destê we sax be. Hêvî dikim bi dilê temaşevanan be û bi dilê. Walla bi dilê min bû ez bawer im bi dilê wan jî be. Heger dilê wan be qey wê bêjin. Bes mala vê hezkirinê neket û yanî dilî me diêşîne ne bes e lê ê bav û kalê me jî êşand. Çiqas hezkirin bi eşq e. Erê walla. Çiqas merî çiqas ser bibêje têrê nake. Na eşq be jiyan nabe nameşê mamoste. Bê evîn jiyan nabe. Jiyan nabe. Ji xwe evîn hîvî ye, jiyan e. Ka ev gotinana ê kê ne strana kê ye ev strana? Walla ev stran ji folklorê Efrînê ye. Ha ê Efrînê ye, baş e. Straneke xweş e. Yanî çi wesif dayê kê? Ji nav stranan jê hez kir yanî. Ha dibê kefenê em destê te bê û telqîn bi devê te bê. Destê te bê. Ê va çi eşq e û çi evîn e ya walla. Va ketê herbê ye do. Ketê şer e. Zaten. Dengê te sax be, hestê te sax bin. Hemê Kobanî xwedî helbestê evîndaran û kevneşopî û her tiştî. Bi rastî Hemê Kobanê ew jî me re tim alîkar e. Bi rastî ji xwe ne ew bê belkî em vê hinekî zehmetî tê de dibînin vê şevbêrkê lê gelekî alîkar em spasiya Hemê Kobanê dikin. Ji xwe însan gava ku tiştekî bixwaze kanê bigêkê. Gava ku hez jî nekê ku tu tu malî dinyayê gî pê dî nikanê pê gê. Jê hez nakin hakê bes mamoste hem baş e kar kar gî dikê. Alîkarî her karî me re dike em spasiya te dikin. Sabî ez bê her kes di karî xwe de bi eşq ji karî xwe hez neke bi ser nakeve. Belê rast e. Ji xwe we tiştekî hez nekî tu nikanî pêşkevî. Hemê Kobanê jî her karî hez dike lê helbestê bîtir hez dike. Ka helbestekê ji me re bibêje em hinekî ser jiyana te deng kin. Te çi helbest me re amade kirî? Zaten wî helbest ji xwe re kirê armanc e. Armanc e. Min gelek helbest hazir kirine lê bîtir ez ê ê nişte re bixwînim ê 2024 an. Haho. Ê de ka bira îkoreke wayê Xweş me ra berdê û gorî wê here. Bira bira xweş bibe. Bira em di cew kevin. Here bira em cew kevin. Serdema we hat serdem. Rabe gel û kîne em. Lawên agirûn rojê. Kurd im nevî î restem. Li her derê em hene. Ji bo gelê arînin em. Tekoşîn ji bo me dibe. Çi bi çek û çi bi qelem. Bi wêrekî herin pêş. Wekî kawayê hemdem Sond bixwin bi lalişê Heger ji zerdeyştin em Doza xwe bibin bi serî Bi rêçek baş û begem Bi baleş û bawerî Danemînin êş û xem. Wekî Hemê Kobanê bi wêjê mest û sersem ka doza welat bikin namînin xar û kelem serdema we hat serdem rabe gelo kî ne em. Rûniştî me midî hat mîvana min jî hene hat çawa rûnişt min got mamoste hem cimatê tu çawa dibinî Walla pir baş e helbestekê jê re lazim e. Walla min dî helbestek got heya talî xalê min rûniştî xalê min ya ser min gotî ya te dibê ser min gotî vî çawa zanî helbestvan helbestvan zanê ku însan çi dixwaze çi di hundirê însana de heye bi rastî helbest vaye ma hemê koban jî helbestê wî xweş in em rastî ez xwe bi helbestê wî kêfxweş dibim me kê tim hinek stran kirana wer derfet çênebû lê em înşallah demê nêzik de çê bikine. Mamoste beriya min warine bernameyê soz da min. Soz da te? Ê ku soz da te ew helbestê dide qas sozê xwe lê hîç car tu kanibî tu hîç car herî jê bistînî bînî. Mamoste hemê Kobanê yanî dide her kesî yanî texsîr nake. Gotineke me heye dibê berî fenan gî yeke temam berî fenan hey gî boş e. Ew her çişt huner e. Huner jî rihek e. Lê ew riha li cem her kesî tune ye. Yanî hunermend ku wextê em dibê hunermend ne hunermend dengbêjî tenê ye. Belê rast. Yanî em bêjin tu kîjan beşê dixwazî wêne yan tu wextê tu li ser vî wînî tu bifikirî bi çi rengî, bi çi eşqê, bi çi hezkirinê, bi çi evînê ku va wênayê çêkiriye. Belê rast. Tu li şano dinêrî bi rengekî dînê ye. Tu li muzîkê dinêrî, tu li bilûrê dinêrî, yanî tu li tu li helbestê dinêrî, tu li stranê dinêrî ê ruhekî cuda ye. Ew ruha jî li cem her kesî tune ne. Belê rast. Ji ber wî hawî berî giyan ji hev rê ye. Yanî ku wextî me ra got huner ku kî çi hez bike merî kanê pê dê. Merî dixwaze wê çitî çêke ku bidê. Yanî wextî ku ku çêkir û veşart bi xwe re bire gorinê ew ne huner e û ne jî dibe huner. Belê rast e. Huner te gava ku huner cem te hebe gerek tu bi hineke didî ku ku ew hunera belav bê ku ku winda nebe yanî ku hinek jê faydeyê bibînin çiqasa ku niha ê ku Kurd parastine bi rastî hunera Kurdan Kurd parast, ziman parast. Ji ber helbestvanan digot, hunermenda stran digotin vaya gî ma li ser vî esasî Kurd winda nebû. Te dî çiqas talanî serê Kurda hatin lê hîşt hunerê hîşt ku Kurd winda nebe. Tim ber xwe da. Ji ber vî hawî gerek em degerekê bidine hunerê. Na gava niha binê min min li ser vê wênehê deng kir. Te dî hêlînê got vaya mesele hêvî ye. Bes min nizanbû ku hêvî ye. Wê bira ku gava ku ji min re got min zanibû rastî hêvî ye, ronahî ye, çave girtine wê vebê li wê hêviyê xwe girtiye. Te ji min bir çawa? Em hinekî ser vê tawizê deng kin. Hebinê tawiz te çima wa tawiz çêkirî? Rengê wê xweş. û geş menê wê jî hê dikanî ji me re bêjî ya na? Zaten tawus jî temam bê li cem Êzîdiyan ew remzeke tê de ye. Pir tiştan de em bê îstixdam dikin. Îdê wan û ew Melekê Tawus erê. Ew jî ne hunermend be mexwaze ha. Ji bo ku destekê bide te. Ne wê. Ji ber gelek hene tu dinêrî hunermend in çûne yek xwastine hinekî eşke nahêle ku karê xwe hunerê bike. Ew çi ye wa hinekî kêm dibînê. Ev jî zehmet e yanî zehmetiyeke mezin hunermend tê de dibîne. Gerek her halî jî wek hev bin ku mîjiyê wan wek hev be ku kanibin kar karekî demê pêş de bikin. Karê xwe nesekinê. Karê xwe nesekinê. Gelek niha keçikê Kobanê bi rastî hinek hebûn dengê wan xweş bûn hunermend bûn. Lê gava ku zewicîn huner sekinî. Sebebê wê çi ye? Zewac te dî belkî hevjînê xwe nayêlê ku strana bibêjê. Ev Malbatê wan jî mesela ku nîlin are. Niha wek te mesela derfet dane te lê hîcar malbatê derfet da te hîcar tu jî zanibî çi îxtiyar bikî ku zan jiyaneke hunerî derbas bikî. Ji xwe gerek wiha be yanî hema korkî nere kî kî kor çûyî ketî. Zata î te dixwazî zanê tu çi karî dikî Erê zan çi karî dikî karî min ez hunermend im ne. Tu kê derdê me bikişînî ku tu nakişînî ez hunermend im. Niha mesela gelek ciyan em darin keçik hene yanî. Hevjînê te deqe deqe bê ev çima kêlekê te rûniştiye ew çima wir rûniştiye nabe çê nabe. Tu hunermend î tu kî karî xwe bikî. Destpêkê de tu bizanî ev vî karî dikê. Bê em ji hev re nabin ne. Yan jî Mamoste ma dewra me kevin dorê me berê hev nodî û me hev dixwest. Ê niha dayîn û standin çêdibe, digine astekê, digine astê didiyan hînga derdikevine. Ê baş e, baş e, tiştekî baş e. Meseleyê zewacê û malbatî. Bavê min got ez zewicîm, got ez çolê bûm, got zarokek şand min gotî bûk meşter anê bira were mal, bûk yê je nas dikim. Ya niha gelekî baş bî. Astengî berê hebûn. Her ku dorê pêşketin çêbîye. Pêşketin çêbîye, vaya ji çi ye? Vaya niha binêre bindestî. Dihêlê ku tu divê vî tiştî kî. Çima tu dinêrî dewletê hane ku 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 pêşketî ne yanî dagirkerî ser wan çê nebî va dewletana va tişta cem wan tune bû. Berê kê hat û û zilm li Kurdan kirî baya ser me çêbû fikir û ewê me giştî hatine guherandin wan jî dixwastin fikrê me wa bê ji bo ku em tim jiyaneke nezan de bijîn. Lê Şoreş cem me çî bî aniha stran û wêne û tu niha mamosteyê keç keçikan perwerde dikî gelekî baş e. Te ji me ber. Bijî ji te re. Ê de ka me re Hemûdê kê te straneke ji me re bêje bira hinekî wa xweş bibe ku gotin jî xweş bibe. Ê de yala. Te çi strana didiya çi amade kiriye? Walla straneke ew jî hema straneke şahiyan e xweş e kêfa min jê re hat. Dixwest ez diyarî we bikim, diyarî temaşevanan bikim. Ka em jî guhdar bikin, ka em jî guhdar bikin. Ka çi stran e? Strana te por berdaye. Te por berdaye, çavê reş gildaye. Gildaye. Zatenî stran bi gotinê xweş û bi gotinê li hevhatî. Gotin xweş bê ku awaz jî xweş bê û stranbê jî xweş bibêjê ji xwe. Got taqeta xwe ema bibêjine. Wek bê hingi bûrûnê helandî. Belê. De ka kerem ke Neco kerem ke. Te por berdaye û çavê reş kildaye Te por berdaye û çavê reş kildaye Ber destê min lawê kevînek buhaye Ber destê min lawê evînek buhaye Ber destê min lawê evînek buhaye Te por berdaye û çavê reş kildaye Te por berdaye û çavê reş kildaye Ber destê min lawê evînek buhaye Ber destê min lawê evînek buhaye. Yara min wek çiya ye û dilê wê tim ava ye. Yara min wek çiya ye û dilê wê tim ava ye. Bi were cem min lawik bû demek nexuya ye. Bi were cem min lawik zemanek nexuya ye. Yara min wek çiya ye û dilê wê tim ava ye. Yara min wek çiya ye, dilê wê tim ava ye. Bi were cem min lawik zemanek nexuya ye. Bi were cem min lawik bû demek nexuya ye. Te por berdaye û çavê reş kildaye. Te por berdaye û çavê reş kildaye. Ber destê min lawik evînek buhaye. Ber destê min lawik evînek buhaye. Bû demek nexuyaye ma tu ne li Rojavaye. Bû demek nexuyaye ma tu ne li Rojavaye. Êvara min lawek bê ar û çiraye. Êvara min lawek bê ar û çiraye. Tu por berdaye û çavê reş kildaye. Te por berdaye û çavê reş kildaye. Ber destê min lawek evînek buhaye. Ber destê min lawek evînek buhaye. Wey dengê te sax be deng. Sax bin. Û hest ez nabêjim ev strana kê ye bes xweş bû straneke li hev hatî û gotinên xwe xweş in gelekî spas. Hemûdê tu li Kobanî daweta derdikevî ya na? Belê zatenê kê hunermendî derkeve dawetane, şahiyane, şevbêrkane kê karî xwe pêk bîne. Bijî ji te re niha daweta tu ji xwe re mesela kirî kar e yanî tu çi wext were tu darî. Te dî mamoste fetrak di min re derbas bû min karî dawetan û şahiyan sekinandibû. Sebeb? Esbab xas in yanî. Lê niha di demê pêşerojê de em ê derkevine şahiyan e. Derkevin derkevin bira keç û xort dîlan kin. Ne ew mamoste. Na ez û mamoste hem em daweta dernakevin. Çima dernakevin? Em nekanin li ser hev bibêjin, diwestin em zû diwestin. Ê me em dibê çi? Em dê bira hindikekî bibêjin ê ku em pê kanin. Me dît ku xweş e ecibandin em hindikekî dibêjin em ser hev nikanin bêjin. Îmkaniyên me wer tune ne. Em Rast rastî ke yanî ew jî rastiya ke lê me em wextê ku govê darine şahiyan em stranê xwe nabêjin. Em stranê ê têne Gelek strana jî dibêjin mesela du saeta ser hev dibêjin sê saeta ser hev dibêjin. Ê me em sê strana dibêjin em westa dibin. Ê zatenî tewîd e û perwerde dibin û ew jî. Mamoste Se'dûn min jê pirs kir min got mamoste. Silavê me jê re hene. Silav û hurmetê me ji mamoste Se'dûnê Kobanî re. Û jî straneke xwe diho daxistibû gelekî xweş bû. Stranê Se'dûn ê ku qeyd dike bi rastî pak qeyd dike xwe dide ber yanî xizmet dike bijî jê re. Em hêvî ne ku her hunermendê Kobanî ku strana qeyd dikin yanî stran gava qeyd dibe hunermend jî namre emrê hunermend dirêj dibe. Wa yanî. Fe ji bo vê em dixwazin her kes strana çêkê û qeyd kê. Te jî te stran qeyd kirine ya na? Na wala lê hema stranê min hene min hîn qeyd nekirine. Ez rexnê te dikim li ser televîzyona Rojava. Çima stranê te tune ne? Min got gava ku min min huner sekinand û min şahî sekinandin esbabê xwe xas hebûn. Lê hema na di pêşerojê de em li ser bisekine. A na tê pêşerojê de strana çêkî dengê te xweş e. Çima stranan qeyd nakî? Stran wek me got Gava ku qeyd dibe emrê hunermend dirêj dike. Wek mesela te Siyamet Oskulî mesela. Te dî berî wefat bike. Rehma Xwedê lê be hunermendê nemir. Hemiya bê bi rastî hunermendekî hêja bû. Got çê got gava ez stranê xwe çê dikim ez ne ji hîro re çê dikime. Dibe ku ez siba dimirim. Yanî wek ku zanibû kê bimire. Stranê xwe nemirin ew jî nemir. Na çi wext em stranê wî dibêjin wek ku hazir e bi me re. Fe ji bo vê em dixwazin hunermend tim strana çêkê wes wek wêne mesele. Ev wêne çêbû. Tu çiqas sal herî ev wêna li dîwarekî tu zanî xwedî wê filan e tê bîranîn. Yanî namire. Ji bo vê yekê em dixwazin tim qeydkirina hebe. Niha jî bi rastî hinekî derfetê me stûdyo tune ne û qeydkirin kêm e lê merî qasî kanibe rastî wal ez li Şamê bûm Min dihat Helebê, dengê xwe dadixist. Digot temam e. Ez vegeriyam, digot têlefûna min dikir, digot Ezîz hinekî kêmaniya kê. Tekrar riya din ez siwar dibûm, dîsa ez dihatim, min dîsa qeyd dikir. Binê çiqas ezab. Zaten mamoste ked gerek e. Kê biwestî ku kanibî strana qeyd bikî. Heyan tu bigînî guhdaran dibe ku tu tê de kedê bibînî û. Tiştekî qolay tune, huner ne qolay. Gava ku merî şaş Şaş her rekê meran dixînê. Dixînê jî hîja xerab dixînê. Zû zû nikanî rabî li ser. Tu nikanî rabî ser. Diketî tu nikanî rabî. Ji bo vê yekê em dixwazin her yek baş Gava gava merî dibê huner, huner çitekî pir mezin e. Tu balê xwe bi va çitê dayîkê me ku va çita çê kirinê va yanî va hical û carcimê çê kirî va çînana yanî belkî bi mehan û salan dihatine çêkirin û her çînekê jî navekî xwe heye. Belê rast. Yanî beşê hunerê tu çiqas bêjî ji ber ferê merî heqê kesî lazim e nexwê lê ez bi xwe jî dibêjim li hizûra we jî dibêjim yanî yekî ku li helbestê gudarikê helbestvan e. Ê bibêje jî helbestvan e, ê jê hez bike jî gudarikê ji me got helbestvan e. Huner dîsa dengbêjî wextî merî dibê dengbêjî belkî di cîhanê tev de kes bînê dengbêjî kurdan nikanê bi saetan bibêjê. Yanî em bêjin destana Dewrêşê Evdî yan destana Memê Alan ji xeyra wan em bêjin sê çar kasê têrê nakin. Belê rast. Û va bîtir jî me got wêjeyî kurdî bîtir devokî gihîştê vê astê ye. Belê rast. Lê hema wextê ku ew kesê ku derdikevine şayan yan dernakevin hurmeta min ji giyan re heye. Ez ji giyan jî hez dikim. Lê ku wextê yekî derkeve stranê xwe hebin çitek e, tune bin çitekî dînê ye. Belê rast. Lê kek Ezîz got ez nikanim lê kanê. Lê nû dernakeve tamam ti mişkele tune. Yanî pir kes hunermendane wek Reşîd Sofî dernakeve. Ti mişkele tune dernakeve. Lê ew kesî hane ku kanibin stranan çêkin. Bîtir eşqa xwe ji helbestê re heye, ji stranê re heye, ji pêşketina hunera kurdî re heye. Yanî em bêvîne her kesekî li me gudare dike, kanibin strana çêkin, bîtir astê xwe bînin ziman. Belê rast e. Me jî va gotina kir, çira me got mamoste Sedûn darê dewatan û gelek jî darê dewatan. Ez bawer im belkî heftê de roke xwe hebe ya tune be ew mamoste Xelîl û Neco wan darin. Yanî him stranê xwe hazir dike, alem derva lê gudare dike, ji ber vî hawî dinê stranê xwe xweş in, tînê dewatê xwe. Ha, gava ku qeydkirin hebe dewatê te jî zêde dibin. Ji ber gudare kirine, derva gudare kirine, hêca stranê xwe ê wî hene bi xwe. Ji bo vî hawî tu kanî li ser vê gelek dewata jî derkevî alem gudare dikî. Ne hoye? Rast. Destki hinekî ez hinekî va wênehana meraq dikim ez dixwazim li ser giyan denkim. Ji xwe a hane ez hinekî ew ya hinekî dûre mîjî mêm dixwast nas bikira ew çi ye? Jana. A eva re çi herf e ez xwe nizam çi herf e. Ha? Iqra. Ha. Ew tabloya ez zaten bi ser ew ê nêv iqra ye. Em bê dîkor radibe. Belê ka. Min dixwast zaten her rengî risim dikim, her tabloyekî çi awî risim, çi reng bê mesela çi risim be pêş min be ez risim dikim. Min dixwast vî jî tecrübe bikim. Em bê ke dîkor. Te çima erebî kitibandî mesela nivîsandî? Ku kurmancî hebe min a bikire bes zata erebî erê. Zata iqra kelime iqra jî em bê gerek jiyana xwe de merî dûm xwendin bixwîne. Bixwîne heta ku astekî çêkî baş jê derkeve yanî. Baş e. Erê. Yanî te vaya te yek dîtî gorî wê çêkirî ne ku ji xeyalê xwe de çêkirî? Me gorî wê çêkir bes vê dibê em tedîlatê çêdikin. Nefsî wî tablî dernaxin. Ha û hinek ji rihê xwe Tiştekî esasî derdixin vê dibê elwanî wê rengî wê çîn dîr merda heye em bê em derdixin. Çira te va renga kirêkê? Niha va renga bîtir niha ciyekî tu dinêrî ya cil û berg in vî rengî kêm xwe dikin mesela va renga hinekî jî tedî zêde faqih tê em bêjin. Porteqalî e. Te çira wa va renga kirêkê? Em bê wa bîna min gotî vê derê mesela hîvî ye. Şema destê em mûme destê bi hîvî ye ke hîvî li rengê xwe porteqalî vo jî bînî wê tê ew wateyê. Baş e bijî ji te re. Ka hîn wêne çi hene ka? Ka wêne wêne. Belê. Ev wêneha avê. Zaten em vê Fikrê wê gorî xwe ez zanim yanî. Ev ê ku çûne. Ka ji me re tu şîrove bikî wê baştir be. Belkî tiştên hîn cem te hebin ez nizanim. Hinek li wê derê lê dinêrine ew jî wek pêş wan ketin. Kanî ji me re ser vê demkî. Zaten di tablo berî ku merî risim bike dibî her fenanekî çi hindîrî xwe de êşekê di hindîrî xwe de heye. Em bê nikarin bi ziman biaxive bes bi rûya tabloyên kane ew nê ber çavê her kesî. Zaten va tabloyê jî wê demê ku milet gîj em bê bajar xwe derketin çûne Ewropa biriya avê biriya em bê xwezayê derbas bûn çûn. Ê hindirî avê de fetisîn ez pir bi wan îşiyam sefînê wan xerq bû gî tê de fetisîn zarok in mezin in ez pir bi îşiyam min got xwest bi êşegê xwe biriya tabloyê derxim. Bijî ji te re. Ana pir xweş e. Her hunermend lazim e hestê xwe tim derxê derva. Rastî niha Keç û xortê me ku çûne Ewropa, yanî ê ku çûn ketine avê, ê ku riyan dan yanî sermê çûn, yanî gelek gelekî êş dîn. Yanî em nizanin derfetê wan çi ye, yanî her yekî em bêjin zerfekî xwe heye yanî em nikarin bêjin bê çima çûn, çima neçûn. Lê bi rastî lê giran e lê hinekî na ez bi xwe bi rastî min gotiye ez ez Kobanê narim. Gelek keç û xortên me çûne Ewropa. Gelekî zehmetî jî dîn. Te dî ê ku avê de çû, ê ku sermê çû, ê ku germê çû yanî hinekî zehmetî dî. Bi rastî niha ez bi xwe gelek hevalên min got Ezîz tu çira neçû Ewropa yanî. Tu hunermend î wê derê. Bi rastî Kobanê gava şerê Kobanê de te dî em çûne Bakur. Min şevê Kobanî ya nikan bû min çavê xwe digirtin Kobanî balê min dabû. Ez kê çawa Kobanî biterkînim piştî va zehmetiya û va êşa va ez herme Ewropa çênabe. Rastî min got çi? Min got heya gora bavê min li vir bê ez li vir narim. Ez her hefte darim ser gora bavê xwe. Bav û dê Gelek şîrîn in. Ewropa niha gava ku ez herime Ewropa, Ewropa tu nikanî wan bibînî, tu kê riya telefona de wan bibînî ya riya tiştekî bibînî. Bav û dê bi rastî ê jiyanê xweş dikin ew in. Em jî wan biterikîn herina Ewropa. Yanî bav û dê çiqasa bêjin ne mihtacî pereyê me ne. Bav û dê hebûnê te dixwaze. Gava ku tu rûniştî bi wan re, ew şevê ku bi hev re rûdinin, sibê gava ku hûn radibin hev re wê taşta sibê dixwin. Yanî bê û dê û bav gelekî zehmet e. Ê em hêvî ne ku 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 ê keç û xortê me di êdî nerin. Em dixwazin ew be yanî ew ji xwe be bû nexweşiyakê fetrak berê te dî bi hev re derketin û diçûn. Mamoste zaten herî şîrîn e û her dîwarekî bîranîneke me heye. Em nikarin dev bi rehetî û bi kolayekê Ez xwe narim. Her yekî her yekî em bêjin derdekî xwe ye lê çiqas derd hebe em nikarim herim. Nikarim jiyan bikim yanî. Nexweş dikevim. Vo yek yekê re dibije bi wan xweş dike bes pê derkeve bes talî jî vo ye vo netîceyê xwe. Ha talîya xwe vo ye û wela wir jî netîciyan e. Niha bi gotinan em hevdu bixapînin li ser telefonan û wêneyekê xwe derxim û bela kim ez kêf û na wela. Ê ku neşixulê li vir jî naşixulê. Ê bişixulê dikê herê wir jî bişixulê dikê vir jî bişixulê. Rastî vay. Şixul her derê alemê dewletê xwewinî belaş çê nekirine dikê bişixulî wê derê bitehbî. Kedane. Cî de nikan bişixulî hîn ziman bixwinî hîn hînga dikê. Hînga çiqas duwestî heya ku te te wek xwe dikê hînga dibê ji te re pere. Dibe tu salan astengiyan bibînî heya bigî armancê xwe ne qolayê em ji xwe ber xwe qolayê bikin na. Belê rast. De ka hemê Kobanî Niha rastîn wexta hûn behsa tiştekî dikin heft tişt têne bala me re. Lê merî kanê micarê bi kurtayî bibêje dibê yek çû li nêv zeviyê xwe dikê bişewitîne êr pêxê, sê pêncşeman çû ayatek xwend sevî ku heywanat jê derkeve. Lê sê pêncşema xwend riya dînê ar pêxê çû nêv de geriya dî kûsiyakî di nêv dê. Got ya heywan sê pêncşema min hat xwend nîvî şewitî nîvî mayî. Wî kûsî lê vegeriya got de ti jî ji malê xwe derkev. Ez werim êr pêxim minê tê ji to jê derkevî. Yek. Ê didiyan dibê bilbilê dilşîn kirin qefesa zêrîn dîsa bang kir ax ka gol û behra Wanê. Ê sisiyan rastîn yanî çiqasa ku merî behsa axê bike, heriya xwe bike, welatê xwe bike, dew doza welatê xwe bike talî nê. Yanî belkî yekî ji xeyre kurdan bê rabe welatê xwe berê hê cihaze belkî kanê wî welatî xwe bi kasa karaqî jî bifiroşê. Lê çiqasa merî zehmetiyê di jiyana welata bibîne, di axa xwe de bibîne, zehmetiyê bibîne, werqasa jî welat pê şîrîn e. Belê rast e. Yanî rast welatî meran şîrîn e. Merî bêje nebêje, bikê nekê welatî meran şîrîn e. Şîrîn e, şîrîn e. Me ew êşa diyê ji ber vî hawî em em naxwazin dest jê berdin. De ka bi helbest bibêje hîcar. Hîcar bi helbest bibêje. Ka Neco tiştek ji me re berde bira mamoste heme kovanê herêk. Sêrê de ez ê çitêkî bêjim, çitê perîşanî kurd e. Belê. Helbest hest, huner û helwest e. Armanc jê kêf û mebest e. Ya klasîkî û serbest e. Labûr û bîr û helwest e. Ji ber helbestvan evînperest e. Çi ku tim serxweş û mest e, helbest çi ye, helbest hest e. Helbest bi xwe êş û xem e, derd û keder û elem e, şîn û şewat û matem e, pêşiya aborî û sedem e. Helbestvan timî sersem e, yek ji wan ez bi xwe me. Helbest çi ye, helbest hest e. Ez ê hîn ji te re helbestê bixwînim, ka tu çi Ka bêje. Ma bi xwe gotinê te helbest in mamoste, ka germ ke. Erê Kobanê. Kobanî warekî kevnar e. War û konê Ristem Zal e. Dergûşa şaristanî yekemîn li Mezobotamya Gilgamiş kal e. Çemê Ferehat diherikê. Çavdêr dibîne lê ziman lal e. Bira bişewitê tac û bingeha Sakis û Bîko li ser sîngê te danîn sînor bi destê Kemal e. Kevne şopî Aryan pûtê şîranê hîn diyar e, kenteşê Hiseyî qeral e. Miştenûr li ser Kobanê dayî bi dar e, rakirî bilind û yek al e. Eyşenûr xatûna bedew bi ser de dîlîlîne dîlbera delal e. Kaniya Mişidê bi ser kaniya Kurdan de du herikê û bi ser deşta Sûrûcê de aveke zelal e. Mal û milkê min wêran e. Li derê zindiyanan, li koşên goristanan dîrok dinale. Dîroknasno şîrove bikin dîroka bav û kalan şepal e. Ji Împeratoriyê Hîsîyîn û Mêdya berxwedana şerê pişt merga û gerîla YPG û YPÇ bû 3000 sal e. Kanî mafê Kurdan kanî? Ala Îbrahîm di nav alan de mezlûman e û li ser zimanî wan zirfeqal e. Bicî Serok Apo te xwend felsefa Zerdeştê kal, li pêş neyaran tu bûyî mertal e. Tu bûyî mîvanekî netewî li başûrê Rojava, bajarê Kobanî her tûm ji te re mal e. Deşta Sirûcê 32 egîte bi şapik û şal e. Ey dujmin! Bipirs ji min. Gel natirsê bi girtin û kuştinê mezlûman her hal e. Bîne bîra xwe ehfadên gulîsorên berazan kar xezal e. Tu nikan û fikr û ramanê me tune bikî pê me fikir ji te re xewn û xeyal e. Tecrîda li ser Rêber Apo em şermezar dikin mebêjin bê pergal e. Hêro birêz Murad Qereîlan ji hemû ker'ê re xal e. Bicî yeketiya gelan Kobanî her tûm ji me re war e û her tûm ji me re war e. Deng û hest sax bin mamostê delal. Wey hestê te sax be hestê te mamoste. Mamoste te ez germ kirim ez kê hema raba min ser. Ez kê raba bisekinî ama. Bijî ji te re. Mamoste ev helbesta we tê? Helbesta min e kevin e va ne nî ye. Çi qasî wê çêbî? Wellehîn ez bê belkî destpêka şoreşê de bû derdorê 2014 de ye. Dansdan da bû. Temam dansdan da bû. Baş e wala. Û mamoste Xelîl hevalê min e wek saziyak têne hesê bi hev re alîkar bin di vê helbestê. Bijî ji te re. Serkeftin. Me newîr bil ser Rojava bû da tim me re sekinî em mecbûr bûn me berî xwe da Kobanê. Mamoste ji helbestê xwe tu qeyd dikî dinivîsînî ya na? Helbestê xwe. Tu ji xwe re mêjiyê xwe de çêdikî. Ez belkî her însanekî taybetmendiyake xwe heye. Yanî belkî nivîskar helbestê xwe dinivîsînin heta diqedînin. Ez di mêjiyê xwe de cihaz dikim hînga dadixime qeydê. Belê. Vî rengî ye. Bijî ji te re. Di xew de jî helbestê dinivîsînî ya na? Helbest bi xwe yanî helbest watedar e, çavkaniya ava dûherikê û dinal e. Li deşt û zozanan payîz û zivistan havîn û bihar e. Xemgîn û moral e. Hêvî û mîvan e, her tim xewn û xeyala me ran e. Tu nizanî helbest kîjan deqê dikê werê tê. Yanî helbest pir caran hê kîsî sîrûmê bi ser te de ye, bala te tê helbestê ku tu binivîsînî, car hê tî di jiyan de yî tê deng li te dikê ku tu rabî helbestê binivîsînî, car hê tî li şehîdlixê yî, car hê di vir de helbest tê bala min di vir de dibê ez çitekî çêkim. Tu wexte xwe tune ne. Ji xwe helbestvan wa ye. Helbest yanî tu nizanî wextê helbestê kîça were bala te dibê tu helbestê binivîsînî. Bijî ji te re. Ji ser vê gotinê te dî hevalekî me hebû li Şamê Mihemed Seîd Murad. Ê vaya emir hinekî me meztir bû. Digot ez helbestê xwe bi xew de dinivîsînim. Ê min digot çawa tu di xew de dinivîsînî? Digot qelemê li ber xwe deydinim û defterê ji ber xwe deydinim. Sibê radim min helbest gî nivîsa. Got va helbesta min e êvarî a di xew de. Min lê nihêrî gotinê xwe gî çawa xweş in. Min got çawa dibê ez ne xewê xew da me lê hema xilmaş tiştê balê min xew de. Sibê radim ez dibim gotinê wê baş derketine. Me gotinê wî jî dikirine stran. Naye ji va xewnê re dibên ehlam el yaqaza. Ha. Ê a gotinê xwe digot gotinê min wa di xew de çêdibû. Bes tiştine xwe pir xweş û baş çêdikirin. Ew jî wek te Hema çi kîjan jî lê rast e. Rengekî xwe heye, her yekî astekî Belê rast e. Ê de ka hêcar bi stranekê herik. Stran. Tu kê çi bibêjî vê carê Hemûdê? Dilî we çi dixwaze vê şevbêrkê em. Dilî me helbesta dixwaze, strana dixwaze, wêne dixwaze, xwarinê dixwaze gî dixwaze. Vê xwarin çê nabe. Wê jî lexwe bike. Temam me jê derxist. Belê. Çi stran e? Strana Siyamend Ozkulî Mamosteyê Nemir diyarî we û temaşevanan bikim. De ka kerem ke, ka kerem ke. Gelê te bi min re gelkî çiqas şîrîn e Çi hilma te tê keçê bi eşq û evîn e Kenê te bi min re gelkî çiqas şîrîn e Çi hilma te tê keçê bi eşq û evîn e Şivîk û bilbil hemî awaz didin Li ser dêmên sor bi av şîn û girîn e. Sorgulab şîn û girîne. Bejna te zirave ji dara çinarê Bejna te zirave ji dara çinarê Hezar reng tê dahiye ji gulê buharê Hezar reng tê dahiye ji gulê buharê Hêviya te me were lê delalê Xweş e jiyan bi te re kara xezalê Hêviya te me were lê delalê Xweş e jiyan bi te re kara xezalê. Çavê te reş belekin ji kaniya kila Evîndarê te bûm ez ji Xwedê day Çavê te reş belekin ji kaniya kila Evîndarê te bûm ez ji Xwedê day Dorê me re şîrîn berve minnetê Bînê cennetê çiqas ji porê te tê Dorêm here şîrîn berve minnetê Bînê cennetê çiqas ji porê te tê. Çavê te reş belekin wek wan çavîne Henarê rûyê te sor û spîne Çavê te reş belekin wek wan çavîne Henarê rûyê te sor û spîne Ji min mere cîrîn berve minnetê Bînê cennetê çiqas ji porê te tê Dorêm here şîrîn berve minnetê Bînê cennetê çiqas ji porê te tê. Dengê te sax bê. Spas sax bê. Hinekî te'b çêbiye û ne biborîne yanî. Êva normal e zivistan e. Em gî wa bûne. Dengî me gişkan Divê hilma Dirêjînê cinetê ji xerabê. kurê te tê. Yê eceb di cinetê de tu hilmê xweş hebê rastî. Ê wele şûrê cimatê bê dibê cinetê de Şûrê cewî cimatê xweş lê heye. şûrê şûrê sazbenda be. Yani divê no bi Sobûnê sazbenda be. sobûnê Şûrê xwar sazbenda be. sobûnê xwar û avê kobanî porî xwe bişo wê hilmê pir xweş jê were yanî cinet çirakirinêkî ye. Ê wele mamoste Ma wê derê tehyanî. nizam temal nizam me'mel were hê. Meselê jê Ma Mamoste li wê derê ew jî oneke xwe ye ma em çi zanim ma me li wir ku dî. Na ez dibê belkî kesê oldar ê sofî yanî hunermendan va gotinê jî kirinê kî ji bo ew jî guhdarek in kilmê cinetê kirinê kî werên ew jî hez bikin. Ê ê oldar ji xwe ku ku gava ku wek hunermend siyamet û usulî gava ku va strana çiyê kirî. Wek te gotî ji mela re jî çêkirî ku mela jî got cenetê jî bînê xweş poran. Zotu ku mela zorê min tiştek li wir tune vî korî gî nakin. Wan tiştek cem wan heye. Belê rast e. Me ji wê xetê. Yew helbestvan helbestvan hemê Kobanê kes pê nikane axî. Lo lo no gotineke normal em pirs dikin. Yek ne ne kes mela kanê ne helbestvana kanê. Belê rast e. Ê de ka em hîra çi bibêjin? Ka ser wêne hemî dîsa deng kin. Te wêneyeke gerîla çêkirî? Erê. Ew xwe gerîla ye. Ew Belê. Şexsê wî te xeyalê xwe çêkirî lê nas dikî? No în em bîge hevaleke gerîla min dî. Min dixwest wî jî rê risim kim yanî. Wer ku stab û kedê wan de pirtûk em bê pirtûkê kurdî destan daxivin. Ji ber gerîla war dixwînê. Erê. Belê. Bijî ji te re wênek pir xweşik te wa xweşik û xweşik çêkirî tişê kêm tune. Te ew wênehê wî berê hebû te nehêrî lê ew. Min got em pêşên wênekê em bê tişekî dinêrin. Em vê dobe cem xwe de em bê tedîla te dikinê kê. Erê. Tişne gorî xwe kirinê kê. Eywa. Baş e xweşik çêkirî destê te sax be. Ev te çi wext çêkir? Bu Sala çûnî bî mimkîn. Salek bî. Ez bawer im hî sal ku tu çêkî wê hîn tişt ne tu tê de bû ne. Be ka çima kes wa wêneyê me me çê nake mamoste. Em wêne em em ê ku wêna çê dikin em dê wêneke me jî çêkin yanî em jî em jî feqîre ne. Em jî guneh in. Her tiştekî wexta xwe heye. Ne we. Belê rast e ji xwe gerîla hêcayê ku merî her tiştî çêkê ji wan ne ew bin em hîro negihîştine vê astê jî bi rastî. Belê em em tim tim silametî ji wan re dixwazî û serkeftinê ji gerîlayê xwe re dixwazin û em sersaxî ji malbatê şehîdan re jî dixwazin bi rastî bi xêra wan em hîro gihîştine vê astê. Ka tu wênehê din jî hebûn ez bawer im yeke din jî hebû kur bû a ê wî halî ê wî halî. A te nîvayek em bi dest hûn in vê derê li ortî te mamoste deynin vê wêne. Ka em wê bînin li ya na? Da bise ez bînim. Ka bise ez bînim. Ka bise ez bînim. Belê. Zatenî min. Ji wir de gelekî nexuyaye. Min dixwest em vê jî li ser deng kin hinekî. Ka çîroka vê. Belê. Ka çîroka vê em dixwazin li ser vê hinekî deng kin. Zaten bêlî em bê vo çûçik û vê jî em bê evê turosê me kevin. Wek vana. Xolê me kevin erê turosî. De vê dibê. Ji van dibê bisat. Ji van re dibên hical û dibê carcim lê çînan nêvê xwe hene. Yanî mesela dibê aşiqlî heye, dibê çîrî çînî dernexwîn heye, dibê çîndarik heye, dibê mîzga heye, dibê benreş heye. Yanî gelek navê xwe hene. Ê rast e gelek navê wan hene yanî dibê kesê wan e ku çê dikin dorxê ku nêvan gî dore bêjin yanî em nêvî çaran dibêjin em ê dewan jî Te baş e te baş te dibêjî yanî hîcar te jî ên wek wê çêkiriye ez bawer im ew e nêzîkî wê ye. Berê. A nêzîkî wê hatî ka hîn tiştekî din heye? Na ha ew hinekî nêzik e. Vana te ew çûk çira pêda kirine ew ser? Bê me got va xalî ê me turas kevin, ê kevin şûpê me kevin. Zaten vo çûk jî ciyê dibe ye. Tê dezî wê koş dike em bê malek xwe çêkin. Yanî kevin şûpê me berê em bê di jiyanê me de em bê hîn jiyanek xweş me re çêdike. Belê. Bes tiştekî xweşik çêbî. Bes te bi ne ev çi kirine? Diwar. Diwarî kevir e. Diwar kevir erê. Belê vaya pê de hatî çûk jî hatine a. Erê ew ne jî jê koş dikin em bê malek xwe çê dikin. Belê nan tiştekî xweşik çêbî. Ji xwe her tiştekî ji xwe ê çûka xweş kirî ku va wana jê dibe. Ku hêlan ez carekê li hinda qada azadî tedî ciyê me li wê derê ye. Ciyê me bi seramîka. Ez meşê derbas bûm, min dî xanîne xerabê te dî hîn şerê kovên xwariyên çênebûne. Çûkê werga bene ketî qirikê ye, bînê ku kê kaş kira ketî qirikê werga pê de hema dikê bifetisê. Yanî ez wir re çûm bes kê wê xelas kime. Ez çûm wala me ew xelas kir, ê hîcar êdî berve mirinê de çûbû. Çixwa dilê min pê şewitî. Wala min vekir min dî hîn nefes pê tê. Min çû hinek av dayê kê min dî venaxwe. Heya nîv saetekê min dî ew bû. Piştî min ber ra da ê çi kêf kir. Mirinê xelas kir. Min got wê xêra wê bekî wek mamoste Hem gotî ez herime cinetê jî. Nana gelek xweş. Tabloya min cem xwe de çêkiriye. Em bê vaya em lê tişekî nihêrî cem xwe çêkir bes vaya em xeyalê xwe de derxist. Te fikre cem xwe de çêkirî bijî ji te re nana tiştekî xweşik e yanî tiştekî baş e. Hemê Kobanî ka helbesteke li ser va. Wek Cîgerxwîn, Nemir Cîgerxwîn got, Ay felek felek, ka Kurdistan ka birca belek. Te da me sûm û zekat, lê em naxwazin cinetê minet bernadin cehenema serbest. Ê ne dibê cinete minetan e, merî wanî narêkî, hema tu ji xwe ber dikê herêkî. Mamoste heyran e çavê te me mela ra neeliqîne. Yanî tu kê me bela biqelibînî ez niha derkevim tu kê pênc werine cem min e. Ê mamoste ma tu çima wa dikî heyran e çavê te. Wê niha me baş e. Em helbestekê ji te dixwazin. Rastîn gelek hestê te sabê ku hevala va wêne çêkiriye. Ji ber wextê ku va tiştana hical û carcin dihatine çêkirin ne bes ji bo rêxistinê bû. Ji bo bi hundir dardakirinê bû jî. Yanî ji bo çeleng dibû ew wextê ku diçûne bîrê dayikê me ku diçûne bîrê elb çê dikirin jê re çê dikirin ew dikirinê kê dikirinê li piştê xwe dikirin diçûne bîrê jî ji wan çê dikirin. Ew qelazî avê şivan ku derdiketin ew jî ji wê çê dikirin. Lê ez konim tiştekî dî bêjim yanî em bê berê ku qîskek bi bûk ba yek didî wanî çê nekiribana nedibû. Lê no qîskê no derdikevin ez vî qîskî rojava gî nikaniyeke wanî çêkin. Xwestiya hîle xwe hebûn lê no tiştê qolay no derketin. Nedixwastin digot heya van çê neke. Herê herê. Ez li Bakurê Kurdistanê bûm li Wêranşerê. Hevalekî min hate cem min ya got mamoste got Got ez keçikekê dixwazim e û bavê min ji min re naxwazê. Hemû got were rûne em çayê vexwin. Wala em rûniştin. Dem got derdê xwe ji min re bêje derdê te çi. Got wala ez keçikekê dixwazim e û keçik jî min dixwazê. Min got ê. Ê got ji te bavê min qayîl nabe. Ê sebebê wê min got çi ye? Got keçik nizane nên çi yekê lema. Sebebê ji bo nên naxwaze. Ê min got çawa min got bira xwe fêrî nan bike. Ê dibê gotî min wa kirî wa kirî ez fêr nebûm. Min got tiştekî naxwazî. Here jê re bêje bira hema mehekê tu jî mehekê sebir ke bira heya fêr dibe. Awê xwe bavê te ne meselekî nan e. Got wela te çira min re te çira berê negot min got ji xwe berê te pê re bû te tiştekî naxwazî. Bira fêr bike tiştekî naxwazî. Yanî ji bo nan keçikê naxwazî. Li bakur wayê. Ji xwe re meraqî dikanî çêkî. Tiştekî naxwazim ma ku ez meraq me ji kam çi. Hevalno jiyana wê derkê pir zor û zehmetî ye. Zehmetî heye belê. Yanî pir hene 25 sal si sal bajar nedîne di çadiran de mane. Belê rast. Û heta ne jî hîn werga bi wî rengîn in. Yanî tim di zehmetî di karî çûlê û zehmetiyê de yanî dîwarek tune piştê xwe pê din. Yanî li wê derkê jî non mecbûr e nonî wan jî biha ye. Yan semûnan dixwin yan nanî wan biha ye. Mecbûr e ku xwe hû bikine wî nanî di çadiran de jiyana wan tim xizmete Tirkan kir. Belê rast. Ji xwe wek me gotî yanî dagirkerî çi û çi anî serê me lê em ê çi bikin? Ka bi helbestekê. Wê migrafonê ka min de Ka bi helbest. Tu vê dixwazî ya wê? La ê wê min de em vê. Belê em ê vê bite. Ka kerem ke. Belê ka kerem ke Neco ka kerem ke. Êdî çav li riya te qermiçîn ey gidî dîlber. Bişkifîn kulîlkên bihara nûjiyan bi destê xeyber. Ketim hicra reş û tarî li nav çar dîwarên zalim û mermer. Ji dûr va ar e, ji nêz va yar e, talha xerab nîne qeder. Li nav hovanan jiyan dikim pevçûn û şer. Hêvî nema dil westiya remanan ez kal kirim esmer. Xelkê min î nazik û nazdar Ji hîviyan hîvîdar şîrê miya qer. Zincîra şaristaniya Mezobotamya winda nabê bi nalîn û keder. Hezar salî di binî axê de bimînê xerab nabê zêrê zer. Gelê min di welatê xwe de bûye koçber, belengaz û beramber. Welatê min bihişta şîn, derya evîn, ax meden gewher. Cîhan tev li me re bî gîha bimê wê yî te'le, te ku şerê li hamber. Bes e ji pîlanê hingivî mexap, ji şaşetê û nezanetê veger. Mertalê agirî zîndî pişta xwe girê mede bi Roma xayîn û dagirker. Di dilê neyaran de her biçînên tîrkivan, xankêr û xençer. Kanî dînê îmana minafiqan, mizgeft hilweşandin, şewitandin cîger. Dê derkûj davêje qiyamet rabû bi rêpelîn û tevger. Kur li kulek nasekinê Rojava bûye heşer û mehşer. Namûs nema helwest rabû ol bû bazirganî û dijber. Lehê xûnê diherikin xûn rabû kapê heyfa ciwanan pêk diçê heder. Mafê merovan binpê dikin nirxên istêrkên melûl diperçiqînin kanî Xwedê û pêxember. Gelên Kurd. Ji kokan dara Nebî Zerdeyş tên oldar bi bîr û bawer, li ser rêça rast û durist bi hurmet nîşanî hev bigirin tev werne ser. Bijî Kurd û Kurdistan, azatî ji bo Ocalan, pîroz bê li te rêber, pîroz bê li te rêber. Spas. Bijî ji te re, bijî. Her bijî û her hebî. Mamoste ev helbesta te çiqas çêkiribû? Walla ev helbesto jî kevin e. Ez bawer im. Yanî erê ev helbesto jî belkî yanî ew ji derdorê yanî 2000 yanî bîtirî me kanibû bîtir riya helbestê hêz bigirta bîtir destpêkê şoreşê de. Belê rast. Yanî 2011 de êdina hestê me hinekî şidiyan qewîn bûn heta ku me kanibû riya helbestê bîtir bigirta û bişopanda ku me kanibû kar bikira hezkirin û eşq û evîna welat Di hundirê me keta ku me kanû variya bigirta. Belê rast e. Jixwe çi stranê me hene ê destpêkê şoreşê ne. Çixwe stranê me hene me hîn me vê tolî gelekî kêm çêkir. Belê kerem. Bere ev bên belkî bend û qiyûd belkî berê hebin bes. Rast e. Ne bes bend û qiyûd hebûn wextî meran got ku meran hezkirineke meran tiştekî meran de tiştekî re Meraq bû erê. Meraq di dilê meran de heye lê tu nikanî di wê azadiya xwe de kanîbî wê hestê xwe bînî ziman e. Yanî berî em bê şoreşê helbestên me çê dikirin, ji xeyre me werqas helbestvanê Kurdan çê dikirin. Kurdistan bi gulekê, li ser gulekê digotin, li ser kevokekê digotin, li ser aştiyakê digotin, li ser evîna xwe digotin. Yanî hema nikanbû rasterast bigotana Kurdistan yanî ew jî yanî zehmetiyak û zoriyak bû. Lê hîro em bêjin wek Gelek destkeftî bi dest me ketine heta rojî hîro netewa demokratî gelek destkeftî bi dest me ketine li hember hizûra yanî hemû mîvanê bîna gotî her kesî ku li Rojava TV gudare dike bi hizûra kek Ezîz û mîvanê wek we û hevalên me temaşe dikin em kanin bîtir di aziyatiya xwe de rê helbestê bişopînin. Bijî ji te re. Ji ber vê yekê qirkê xwe zelal e. Zelal e. Bavê min Rehmetî gelekî kêfa xwe jê re digot. Digot hemê Kobanê hat hewar ji min re helbestê bibêje. Lê gudarî dikir ya pir kêfa xwe jê re dihat. Kêfa min jî jê re tê. Zatenê mamosteya hemê em bên dêzid di dêrzid re dikê. Şûrê xwe bi cî dikê. Hunermend waye, hunermend waye, hunermend, hunermend gerek gotinê xwe bi her kesî xweş bin. Gerek her kes jê hez bike. Gerek gotinê xwe ne eşk bin, nerm bin. Hunermend ne milkê xwe, milkê gel e. Di nav civakê de bandor bi civakê dibe û kanibê kes ne bandor bike. Yanî merî di nav civakê de merî kanibê tiştê xwe bîne ziman. Ê mamoste me got ka tu kê çi stranê ji me re bêjî? Bi ser helbestê de temam ke hema. Mamoste tê bêjî. Dor re tê tê bêjî te negote vê. Bo bi hev re yanî tu bêjî çi re bi hev re mesele. Wa îtîfaqî dizî bi hev re gotî. Min jî nedixwest ez bibêjim ji ber hûn mîvan in ez diyarî min jî bikî. Ez heqî we bixwim. Ji ber ku ez mîvanê te me. Tiştekî diyarî mîvanan nake merî. Çokê, qehwakê. Belê rast e. Çoyî qehwe şekir tune ya me ji we re îdare bikim. Xeyo straneke bi dengî te yî xweş diyarî me bike. Ê belê rast e. Ka ez mewalekî ji we re bibêjim û piştî mewal jî em e straneke min hê zerî çûne bîriyê ew strana gotin û awaz ê Tîmav Kobanî ne silav û hurmetê me ji Tîmav re me ew kiribû klîp û stran me qeyd kiribû jî ew jî hevalekî me Ewropayê ew jî Wî jî me re stran qeyd kir. Silav û hurmetê me ji wî re jî. Ka de em mewalekî bibêjin. Belê, belê, belê. Erê Xelîl erê, erê, erê. Xeber dane min vê germavînê ji min re gotin Zêneba dela li ser textê tixtor û hekîma sikranê dikişînê. Ax lê dayê. Ax lê dayê îro xeber dane min vê germavînê. Ji min re gotin Zêneba dela li ser textê doktor û hekîma sikranê dikişîne ay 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 ay. Werçim tirsa dilê xwe Zêneba dela. Weçim tirsa dilê xwe Zêneba delal. Mi dî konê 44 sike pêş deriyê mala bavê Zêneba mi danîne Gelî gundiyan û cîrana. Gelî gundiyan û cîrana. Ez îro wesiyetekê li we bikim ji kila dilê xwe re la bi çavê girî. Wêne îro can û cesedê Zêneba delal nexin kefenê sipî û erdê nemirî. Wêne îro can û cesedê Zêneba delal têxin perwezekê deynin hêla dir li ber derî. Heger rocerim werim lê binêrim min bikenim min bigirîm ay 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 Zêneba min ay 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 erê dura min xerîba min ay ay. Em stranê jî temam kirin ser. Zerî çûne bêriyê. Em temam kin. Kam temam kin. Terkê da Rûnê spî di farzim da Te dew kilan di meşikê da Rûnê spî di farzim da Werim di destê sibê da Tew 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 zeriyê Tew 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 zeriyê Tew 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 zeriyê Werim di destê sibê da Tew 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 zeriyê Tew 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 zeriyê Tew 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 zeriyê. Dest û hestê te sax be. Gelek spas destê hoy sax be. Kêmanîne hebûn ji ber me hev re birova nekiribû min nedixwest stranê bêjim lê we. Me dixwest tu bêjî. We ez boşî Çiştî wanî xweş e. Çiştî bê prova. Me tu ser stiriyo de xweşand. Belê rast e meydanek baş bû. Gelek spas ji bo we jî. Spasiya teknîk mamoste Ehmed Cima dikim. Belê rastî Ehmed Cima jî gelek spas ji bo wî ew jî diwestê Kedê wî û sekinandinê wî. Ji xwe xeleka din ew kê mîvanê me be. Ji ber stranbêj e ji mala hunermendan e. Ji bo vê yekê ew jî wê xelekekê me re be. Sala çû gerek ew jî me re ba lê derfet çê nebû ji ber ew du kara nikane hev re bike. Vê carê em kî kî wî biwestîne, kî wî kin bigirne bîne Kobanê got. Kin bigirne. Belê rast e. Êh de ku em çi bibêjin îcar. Heme Kobanê dîsa em hatine cem te. Tirkî xwe bira daweşin. Meraq meke, tûr boş nabe. Em bayî te dine. Daweşîne bo ne şert e boş. Belê kaş te re vêxim jî. Ka kerem kek. Kerema xwe bide mamoste. Helbestê hemê Kobanê naqedin. Rastîn û şevbêrka me jî dirêj e. Merî têr nabe. Belê. Ji dîndara we û mîvanan merî têr nabe. Merî çi bêje jî yanî têrê nake. Xweş e. Em ê ji we re helbestekê dî bixwin. Ka kerem ke. Vê carê ser çi ye mamoste? Lo hîro dem dema me ye. Dem dema me ye. Belê hîro rast dem dema me ye. Ka nejo herêkî ka. Lo hîro dem dema me ye. Rabe em bikin xebatê. Zilm û zora li me dibû em bindest bûn nayê bîra wê. Roj li cîhanê xweş dibin hilma azadî jî tê. Lo hîro em serbest in bes di nevê xewa min tê. Êdî bes e derkev ji tahê roja hesreta salan tê rabe gelo rabe rabe dilo rabe. Lo rabe em dest bi hev din ma tu ji ku yî ez ji ku me. Xwesteka azadî yeketiya gelê me. Rê bigirin li dijmin çê bibê dostiya me ez û te biran e dostê te dijminê me ne ji bo min ne ji bo te ji bo pêşeroja zarokê me lo rabe riya me yek e rabe doza me yek e rêh û doza me yek e xweseriya dîmoqrat Li ser rûyê zarokan ev derfet ji me re hat, Bi kela kesî bi rûmet şeva reş û roj me hilat. Lo rabe û banke bixwaze mefroşe şîrên welat. Ji bo gelan ma em çî kêm ji bo çi nebin xwedan welat. Welatê me dewlemend e tev betrol, entîk û zêr. Çavê her kesî lî ye ji kesî re em rê nadin. Baweriya min bi vî gelî dev ji dozê bernadin. Ne bi tirs û ne bi peran ti car ew nên xapandin. Welatê wêrek e, lihing şêr û piling e, lo berê em pir ketine, ji îro pê ve em nakevin û em ê nekevin. Dem dema me ye, rabe em bikin xebat. Dem dema me ye rast. Mamoste lê ev helbesta çi wext? Ev helbest wek qomîtake helbestê me çêkiribû Belê. 2012 de. Yek yekser mamoste Mezlûm Cimo spasiya wî û hevalê xwe dikim. Perîşanî Kurd û mamoste Mezlûm Cimo. Wê çaxê me tev helbest mamoste Mezlûm Cimo çêkir. Em cejna zimên derketin. Lê di bala min de ma hema niha min dî ew gerek e, min jî hanî ziman. Dem demê xwe re hat. Dem dema. Dî wexta xwe. Mamoste te pirtûkê xwe jî çêkirine ti şeklê yan çap kirine yan? Pirtûkê min e bîna ewê gotî flaşe di berî min de ye. Belê. Lê kî ji min re çap bike Em e yekî û didiya siyan jî çap bikine. Lê kesekî hîn ji min re xwe hazir nekiriye ji bo çapkirinê. Wê çap bibe hîn Yanî. hîn dem hîn hîn Erê. gêncî. Îro dem dema xwe. Îro dem dema te. Kîjan deqê çapkirin flaşa mê di berê me de ye. Yê bijî ji te re bijî ji te re. Sax bî. Ku em vegerine dîsa cem hevala xwe keçik. Erê. Hevala me keçik îro xwe xemilandî jî. Ji xwe cilê kurdî xweş in. Ku çiqasa jinê kurd xwe çiqas nexemilînê jî lê pir çeleng û lewend û bedew û xweşik tê naskirin. Di nav jinê cîhanê tev de, ne ji bo Kobanê tenê. Lê ku bi cil û bergî kurdî bê, tu bala xwe didî ki wextê ku şerê kêsrewanî girê didê, xeftên li xwe dike, kerîs li xwe dike, xeftên li xwe dike, siqme li xwe dike, xeftanî xwe jî ji par re ku ser hev re derbas dibe, dû re nolê kevokê ezmanan dibe. Lê Wekê kevoka. Li erê ji par re derbas dibe, rengî kevokê dide. Lê mêrî kurd wextê şal û şapik li xwe dike, vî şûdikî girê dide, rengî şêr dide. Va taybetmendî kurdan in. Belê rast. Em bi hêvî ne jî. Ez niha şêr im yanî. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne jinê kurd taybet ê Kurdistanê û ê Kobanê rastîn ku çiqas cil û bergî kurdî li xwe dikin werqasa çelengê didin, werqasa lewendê didin. Em bi hêvî ne jî her tim wa cilana li xwe kin. Lê rastîn merî kanê çitne dîn jî bîne ziman. Yanî merselê şe'ran jî hinekî biha bîye. Yanî loma li wan jî nabin. Her şe'rek belkî niha nê kirîn yanî. Erê biha ye rast. Şe'rê kêsrewanî hebûn û kûfî hebûn. Kûfî pîran dida serî xwe, gêncan jî şe'rê kêsrewanî dida serî xwe. Lê te ji to zanibû di dawetekê de te zanibû vê qîzike lê jin e, ê jin meles didane serî xwe. Qîzikan bes şe'rê kêsrewanî tenê Qencikek yan kesk yan sor yan zer didane ber va jî ji rengî alê Kurdistanê bû. Binê mamoste baş li ser kevneşopiyê xwendî. Me va bi rastî ne bes ez gelek hene yanî belkî va tiştanan nizanin. Ha berê me digot kofî ji xwe gî kofî ye. Bes me got nav guhêrîne kirine şe'r. Cuda ye şe'r heye û kofî. Kofî heye. Kofî însanê temen mezin didane ser. Ê temen mezin ji te pîrka me pere dikirinê kê derzî dikirê dezî dikirê tu çi xiradî dixwazî tê sandiqeke tê de bû. Me jê derxist em diriviyan. Gava ku te va kofî çi dixwazî te pere tê de hebû benîştî mezeke tê de hebû. Derzî hebû. Nivişt tê de hebûn. Me got tacê kewê de. Nivişt dikinekê seba morik tê de hebû seba nezerê. Kevok ne hene taje li sêrîn in. Kofî bi xwe wê tacê didê. Tacê kewê didê. Belê. Ji par re jî ku hatê ser hev re derbas bê kevokê kewê in. Ji kewê hatiye. Ji kewê hatiye. Ji kevokê hatiye. Mamoste vaya niha niha te dî Niha van nifşê nû dîsa radibin tu dinêrî dîsa ew cilana vedigerîne. Dawetê me de tu dinêrî bîtir va cilana xwe dikin. Bergê kurdî xwe dikin. Berê berê ji ber hinekî ew ewa tune bû eyb didîn. Yew tolî em fekirîn cilê me kurdî ne em eyb cilê xwe eyb dibîn. Rabû vegerîn gî niha li xwe dikin. Ku çiqas cilê cîhanê hê li xwe kin wê wê cemalî wê şexsê wê bejnê nade. Yanî cilê herî xweş di cîhanê de cil û bergî kurdî nin taybet ê jinan. Belê rast e. Na na rastî gava ku keçikê Kobanê cilê kurdî xwe dikin tu wê çaxê giranî dihisî. Dizanî va keçika ji kurd e. Kurd e ji Kobanê. Niha tu dinêrî wek şayak çê dibe ya şayak ji bo wêne wêneyan çê dikin tu dinêrî ciyakî rûdinin em bê me'red yanî. Nî keçik keçikê ê ku wêneya çê dikin wan jî cilê kurdî xwe dikine nî çiqas xweşî cemalî didin te dixwazî ji xwe re bes wanî rûnî bi wan binêrî. Vay tiştekî baş e na. Xwe wê nake. Xwe xwe wê nake ha. Û berî demekê ez hom yek cem pîrek der min re derbas bû ê emir mezin te dî kêm mane cilê kofî ye û xeftan û bervanek Wek xwe va cilana jî cilê xwe normal ê li mal xwe dike ha yani eyb e ku va cilana xwe neke jî re eyb e. Hîn min dî here yekê. Men heya ez dû çûm dûr ket. Min kê çend risme xwe pê re derxistana. Yani ê wanî kêm in yani ji bo vê ku niha vegere wê baş be. Tam her ku dore cîl tê guhertinê jî. Cîl tê guherandin e. Bes xwasî ku kanibin ha cilî niha kanê Ê du xwe dîsa fêr bike wa cilana na malan gişkî da te dilê ew cilana çê bûne ê da. Baş e, baş e. Ê de em çi bibêjin tiştê xweş xweş in. Ê de Zatenî zimanî mamoste heme şîrîn her tiştî xweş dike. Bira helbesteke di ji me re bibêje te dibêjî yanî. Wala ez Mamoste tu careke di ji me re bibêjî. Zimanî xwe şîrîn e merî deşê nake yanî ne bi kêfî me. Mamoste heqê xwe da te zanî got tu kê ji bibêjî. Rastîn wî behsa zimên kir. Belê. Yanî got zimanî xwe şîrîn e. Lê em ê bêjin zimanî kurdî. Belê. Tu jî kurd î. Zimanî kurdî çand û huner e. Li Mezopotamya kevnar û pîroz, zimanek ji zimanî hind ewropî bê perwerde, rûpel û pînoz. Li vî gelî arî rabû gelek tofan û bah û bahoz. Bi hezarê salan di bin bandorê dagirkeran de man bê oz. 73 ferman li me rakirin ev Roma bi qirêj û bi toz. Dîsa me ji Mezopotamya koç nekir. Heyran axa dewlemend pîroz. Ziman netew me ji bîr nekir pêşgotin doz. 29 çareserî me rakirin lê emane dilsoz. Şervanên azadî, lawên egît û pakrewanan siwar bûn li hespên boz. Şûr û mertal hilgirtine nawestin, bi nemirê xwe re dane soz. Ala rengîn li qadan vereşandin li dezgehê mafê merovan vekirine doz. Kurdistan warekî kevnor û pîrar e, cîwarên pêxemberên pîroz. Derga Îbrahîm Xelîl li Rihayê, şerên qeralan li Çiyayê Nemrûz. Dîroknas nû bipirsin ji gemiyê Hesretî Nûh, Çiyayê Cîdî pîroz. Cê destpêka weşana mirovanetî ye kevanê şîn û Zagros. Nivîstiya Zerdeştê kal û zanayê li Çiyayê Diros, ol û zanistî bela kir li Rojhilata Navîn bi taybet li gelê Arî pîroz. Agirê Zerdeşt ronayî da cîhanê li gelan bûye Newroz. Dagirkerên zalime xwinmij bi qirêj û bi toz, meke bira nê rê te tiliya xwe meke ku namoz. Bijî zimanê kurdî û kurd û Kurdistan ya neman bi can û dil û soz. Zimanê kurdî çand û huner e. Zimanê te sax. Dengê Yanî te sax. zimanê kurdî bi xwe fen e. Seqafet û fen e. Li cîhanê tevayî de. Mamoste gelekî xweş bû helbestê te. Yeke din hebû te û keçika xwe bi hevdu re digot. Wa pir xweş bi hev re digot. Ez dixwazim wê bibîsim heger ku ku Ez ez ê wê bibêjim. Ew hinekî dirêj e. Belê. Lê hema heta kêrê ku em çûn em belkî temam nekin jî. Mişkele tune. Mişkele tune, sorun tune. Yanzdanê dilovan. Belê. Yanzdanê dilovan. Yanzdanê dilovan ji tefa dinya alem e. Ma te em ji bîr kirin, em jî xulqê te ne. Te derd da min derman ji bo min nema, Hekîm û Luqman ma sûcê em çi ye ez bêçare me. Êdî were dîlber ez li benda te me. Dilî min î bi kulî bi keder e lê bi êşî bi elem e. Heger tu dibî ez bûka cîhanê me, kanî ava jiyanê ez bi xwe me. Dicle û Furat ji El Ezîz de lemelem e, ji henavê Restem û Zerdeşt ez heme. Li min û te rabû dinya û xelk û alem e, lê xeman mekişîn dîsa ez kurê te me. Ez bi hesreta dîtina dayika xwe me. Lê lê dayê ne xerîb e ez lawê te me. Ez heyrane girî û hêsirê te me. Dewleke seqeyê bi zor ez e ji bîrê derxime. Çiqas digerim bi cî û bêwar nabime. Girtên çar dîwar jî min xar hakim e. Ev dinya çiqas bêbext û zalim e. Neyarê xayîn tirkên sûsiz ereb û ecem e. Kurd kevanê çiya û çem e. Dagirkerên bi hov mebê em asan e. Girtin û kuştin, xerabkirinê Kerkûk û Şengalê çi sedem e? Di gewriyê dijmin de em bûne qilçiq û kelem e. Êdî were dîlber ez li benda te me. Deme yara min deme keçê dînê ez jî gune me. Li Mezopotamya ez meraqlê te me. Te soz da min ez amade me û hîn jî li ser sozê xwe me. Sînga te zozana êje me. Çiyayê bilind binalî re çem e. Jê diherikê ava zemzem e. Evîna te hîne bi xem e. Lê ez aşiq û bêkar û bêmalê te me. Ger tu zînî ez memê te me. Bejna te rîhanê li dilê min de bû kelem e. Yanzdanê dilovan heyrana te û qelem e. Gotinê tê pîroz ji me re qesem e. Em rebenê Xwedê roja me çarşem e, lê qederên dijwar çi sedem e? Dixwînim wekî bilbilan ma ez melem e, neyar ker bûn ji wan bê ez dîn û bodlem e, ma ez mal mîratim çar parçe me yan girtingehê yan hizûra hêkim e. Ziman înkar ez lal bûme, neyarê dînsiz ew zalim e, li cîhanê kukim û bêçare me, lê ew nizan ez çi sîlem e, pir barkêş û bîn ferem e. Tixtor û hekîm bi hewce me. Derzî û derman bê fayde me. Destê dîlberê ji me re nûjend û melhem e. Çiştî bi serî Kobanê di Efrînê de hatî çi sedem e. Lê ez firar û sirgûn û qaçaxê te me. Bijî ji te re. Ne qusûrê nenêrî belkî hinekî min ecele kir wext pir nemaye. Na na Lê baş bû. ez perwerde jî nebûme lê ez nesekîniyam jî. Vo jî tiştekî xweş e. Sax be. Na na baş bû bi helbesta pir xweş bû. Gava ku ew keçika xwe bi hevdu re digot hîn xweştir bû. Keçika te hîn helbesta dibêjî ya nabêjî? Min min li ser sefhê xwe nîzamî daxistî 22 yan şor kirî. Yekî texlîd kiriye. Çorsidî min dînî min dî şor kirî çorsidî. Yekî sûrete kirî me re texlîd. Belê tişt bela dibin û waye. Bi rastî dema me hindik mayê. Em e êdî xatirê xwe ji hevdu bixwazin, em e xeleka xwe bi stranek dawî bînin bi dengê Hemûdê Kobanî. Belê bînerên hêja û delal em gihane dawiya xeleka xwe. Em hêvîne ev xeleka bi dilê we bê. Li bendî me bin heya xelekeke din. Em e xatirê ji mîvanê xwe bixwazin û bi stranekê xeleka xwe bi dawî bînin. Em spasiya te dikin mamoste. Sax bî Serço. Rastî em kêfxweş bûn yekî keçikeke vî emrî tey biçûkî de û va wêne hana çêdikê bijî ji te re. Sax bî. Serkeftinê ji te re Spasiya wê jî dikim we ev derfeta ji me re vekir. Demên pêş de ku ku tu hîn bi tiştê baş bikî û tu wê dîsa tu ji mîvana xeleka me bî hîn. Sax bî. Em kêfxweş bûn tu bûyî mîvana me gelek spas. Hemûdê Kobanî xêratina te jî dikirin me jî spasiya te jî dikirin ji ber tu jî te got min zû da stran negotine te hinekî sekinand got lê me dîsa tu anî em spasiya te dikin ku tu hatî bûyî mîvanê me serkeftinê em ji te re dixwazin. Zêvî dikim bi dilê we be û bi dilê temaşevanan be. Înşallah wê dilê me be ma çima ne bi dilê me tiştekî xweş bû muzîkê xweştir û strana xweştir heye. Hemê Kobanê em spasiya te jî dikin mamoste gelek spas ji bo te ku tu bî mîvanê me. Saeta te û mîvanê te tev xweş be. Û her kesî qenê Rojava gudarê dike xweş be. Gelek spas û spasî em ji bo grûpê muzîkê dikin Bavê Elî û Xelîl û Neco em spasiya we dikin. Ji bo teknîkê jî em spasiya Ehmed Cuma dikin gelek spas û hevalê me Kemîrvan hûn jî diwastiyan hîro sar bû jî gelekî spas. Ka em gihana dawiya xeleka xwe, ka em bi stranekê xeleka xwe bi dawî bînin. Kinê Rindê û Edlayê. Ka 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 kerem. Aho! Kinirinde û ednayê tekil kire mildanê Kinirinde û ednayê tekil kire mildanê Mildana tev nîşanê te û morel guşkê kitanê Mildana tev nîşanê te û morel guşkê kitanê. Helebê vir da babe ji nîzik wê da eytabe ji Helebê vir da babe ji nîzik wê da eytabe Talha bine xerabe kinê bi min qayîl nabe Şansê min î xerabe gewrê min qayîl nabe Wer kinê wirindê û etayê tekîl kire min canê Mildana tev nîşanê te û more li guşkê kitanê Mildana tev nîşanê te û more li guşkê kitanê. Meşem herin rihayê xwe kir kurk û ebayê Meşem herin rihayê. Xwe kin kurk û ebayê Bişkin malê dinyayê Mam berdin malê dinyayê Bişkin malê dinyayê Mam berdin malê dinyayê Kinê wirinde û etayê Mekê li kire min canê Kinê wirinde û etayê Tekê li kire min canê Mildana te bi nîşanê te û more li guşkê kitanê Mildana te bi nîşanê te û more li guşkê kitanê. Lêlê û lêlê û edlayê Stibihine û mircayê Lêlê û lêlê û edlayê Stibihine û mircayê Li ser temsiya zêrayê Av ji akan ya kêvrûnê Li ser temsiya zêrayê Av ji akan ya kêvrûnê Av ji akan ya kêvrûnê Lê xwe bi ebê vediweşînê Av ji akan ya kêvrûnê Lê xwe bi ebê vediweşînê Kinê wirinde û etayê Tekê li kire milcanê Kinê wirinde û etayê Tekê li kire milcanê Mildana te bi nîşanê Te û more li guşkê kitanê Mildana te bi nîşanê Te û more li guşkê kitanê Lore lorey lorey lore lorey lorey lore lorey lorey lore lorey bravo Lore lorey lorey lore lorey lorey lore lorey lorey lore lorey bravo. Nekir eyşo nekir kilîtanî sandiq vekir Nekir eyşo nekir kilîtanî sandiq vekir Sitil giroz li xwe kir xwe di govendê da çekir xwe di govendê da çekir Nekir eyşo nekir kilîtanî sandiq vekir Sitil giroz li xwe kir xwe di govendê da çekir.